ججنا نوروزê ku hemî milletê Kurd di evê rojê da agîra heltken û dest bi govend û dîlanan dikin ji ber ku Newroz dihête hejmartin destpêka sersala Kurdî. Bi goreyî hindek jêderên mêjoyî ku milletê Kurd di evê rojê da xwe ji bin zilm û sitemê azad kiriye û yekem agirê azadiyê helkirî bi destên kaweyê asînger bûye. Bajêrê Akirê wekû gelek bajêrên Kurdan dest bi gêrana cejna Newrozê kir ku bi sedan meşxelên agirî bi destên xurtên evî bajarî hatine helgirtin û li serê kelha dîrokiya Akirê agirê azadiyê helkir. وابرشوكي عم خرج حوزر ايرا تقريبا حتى 500 لو وجنجن سر جروب بورزون كريت هم دكوريت خويت كرينو جلو برگت كردي و جمادوني سور و رادبن و آهنگا و همو خو برهف كريا بوي دم تايبات اوج دم ساعه 6 شده اف دما ممگلك بيروزا و گلك موزنا چونك ملت كرد چندين سال زور ظلم و زورداری و تعدیلات یکرن هر به هلکفتا هاتنا ججنا نوروزê beşekê xelkî bejddarî di govend û dîlanan da dikir belê beşê here zor bejdarî netkirin wekû wefadariyek bû ewan deverên Kurdan ku niha şer lê berdewam. Vê em vê pîrozbûyê Newrozê cejna hemû Kurdekî dikeyn û em vê dîlanê ji nagerînin ber karosa to Ketîkê û Efrînê û ber dayîkê şehîd û em hezkin vê Newrozê bime hesab bikin bû hemû Kurdekî û her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikeyn. Bejdarbûyên Newroza îsal xwezyarin ku ew karesatên bi serê milletê Kurd hatin di sala borî da dubare nebine ve û aştî û êmnahî berqerar bî li tevaya cîhanê. Kawa Umer Dengê Emerîka, Qaza Akirê.